Merhaba şare. Min pêşan û sê çar vîdeo çekêbin li ser rêhatinên Amerîka, ser vîzên Amerîka. Îro jî ez dixwazim li ser Green Cardê bisekinim. Green Card çi ye? Ew çawa mû dikare Green Cardê bistîne? Ew çi avayî mû dikare li Amerîka bijî û ji paşê bibe hemwelatî Amerîka. Pêşe ez biçim li ser Green Cardê biaxivim ji kerema xwe re herin bibin abonê qenala me û qenala me bi derdora xwe ve parve bikin wî zingilî jî vekin bila dengê me biçe dengê me bê hewa dema me vîdeoyê nû çêkirin. Pêşe her tişt ez bijim Green Card çi ye? Green Card belgeyek û mafê rûniştinê û xwendinê û kar li Amerîka dide hewa. Dema hewa Green Card hebe, piştî Green Cardê çend sala hîn dikarî serî hemwelatiyê Amerîka bidî û bibin hemwelatiyê Amerîka, bibin wetandaşê Amerîka, bibin citizenê Amerîka. Niha tişta min piçek lêkolîn kir, min vekirî ka çend rê rê hene ku min bikare Green Cardê bistîne li Amerîka. Ez niha dixwazim yek û yek ser we bisekinim. Ya ewil riya zewacê ye. Yanî hegî gel hemwelatiyekî Amerîka re bizewicin bi li ser navê wî an wê hîn dikarî li serî Green Cardê bidin. Piştî hingê jî interview hevdîtinê re piştî hevdîtinê hîn dikarî Green Carda xwe hildin. Ev rêyek e. Rêya duyemîn şirketek dikare şawere bibe sponsor. Şirketek yanî vêrgê xwe de vêrgê xwe zemanê xwe de dayîn û de hecmekê wê ticaretê jî rast muhim e. Perekê mezin dike. Ew şirket hegî şawere bibe sponsor. Ew jî dikare şawere serî green cardê bide. Vê rê jî hîn dikarî green carda xwe bistînî. Rêyek dî heye, min behsa rêyên 10 rêyên hatine Amerîkayê kiribî. Hegî min bixwazin hîn dikarî ser wê vîdeoyê bikin. Ji wê û ji wan vîzeya yek ji wa EB5 bî. Yani ji bi vê vîzê re cara hîn tên Amerîka hîn dikarî serî green cardê bidî û green carda xwe hildîn. Ev jî rêyek dî ye. Rêyek dî belkî gelek Kurdên me vê serî li vê rê didin. Bi vîzeya wekî te tê Amerîka tu dikarî îltîca bikî serî li penaberiyê bidî û bi penaberiyê re tu îltîcayê serî lê bidî tu dikarî green cardê ji wê rê de jî bistînî. Bijim îltîca çi ye? Îltîca wekî hîn bên Amerîka hîn nîşan bide ku dema hîn vergerî welatê xwe an welatê hîn jê hatîn jiyana we bin tehlûkê de ye. Dikarin hev bixin hefsê de, dikarî hîn bi tehlûkeyeke kuştinê heye, tehlûkeyeke ya binçavkirinê heye. Hûn dikarî van nîşan bidin, hîn dikarî serî îltîcayê bidin, serî penaberiyê bidin ku dibêjin politic assignment, hîn dikarî serî lê bidî, piştî hingî jî hîn dikarî green carta xwe bistînî. Lê divê hîn rastî bi va tiştên hûn hîn dibêjin, divê hîn belgeyan îspat bikin ku bêjin ku jiyana min bin tehlûkeyê de hege ez vergerim welatê ez jê hatîm. Ya ya serî lê serî politic assignmentê ya îltîcayê divê hîn sala ewil de hîn serî lê bidî, sala piştî wê bibûrî hîn dikarî serî lê bidî. Lê rastî şansa we kêm dike. Ji ber hindê wegên wegên hatin zûr serî lê bidin şewere çêtir e. An jî rêyek dî heye, an jî mesela hîn milê milê sanatê de, sporê de, zanistiyê de tiştên pisporiyên xurt hewa kiribin, hîn karî xwe xwe ji xwe re li Amerîka bibin sponsor û green cardê hildin. Ev jî rêyek dî ya green cardê ye. Rêyek dî jî heye, di jê re dibêjin lottery. Rêya şansê ye. Salê 55,000 lê xuya dike Bidenê vê zêdetir bike. 55,000 mirov bi şansê bi rêya loteriyê wey bêjin bi şansê yani xel serî lê dide bîlgîsayar bi şansê di jê bijêrit min hin mirovan ew mirov ji we re green card derdikeve. Gelo ji kîjan dewleta pitir hûlê tê? Amerîka rastî ev ev vîze ji bo dibêjin diversityya li Amerîka biparêzin. Yani ew mirovên zêde li Amerîka neyîn Pitir didin wan. Yanî dewletek zêde mirovê ol vêde neyî an an jî bêjin netewek zêde li Amerîka neyî dixwazin wan jî bînin Amerîka diversityê pirçandiyê li Amerîka bidin jiyandin ji ber hindê jî vê jî didin. Her sal 55,000 pitir mirov vê vê loteriyê green cardê hildidin tên Amerîka. Rêyek dî jî heye ya çawa ne? Mesela hegî hîn zewicî bin yanî zarokekî hewel Amerîka hebit an jî malbatekî hewel Amerîka hebit ew jî dikarin şewre serî green cardê bidin lê rastî prosesên wan wextê wan cida cida ne. Ji ber hindê vê wegî hîn goreyê wa tişt wa wa formê xwe baş dagirin welê serî li vê vîzê bidin. Ez dixwazim piçi dî ser vê mesela loteriyê bisekinim çawa ve Green Cardê didin. Şertê wê çi ne? Şertê wê rastî hewe lîsegê xilas kiribe bes e. Ne hewceyên îngilîzîya bizanî û egî hene pisporî hene tişta de hîn wan jî binivîsî baş e. Yanî hegî hîn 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 zewicî bîn hevjîna we an hevjînê we cida serî lê bide hîn cida serî lê bidî rastî îhtîmala we zêdetir dike. Ji ku yekî yek şare derkeve yê dî jî distîne û zaten hegî şare derke zarokên hewa jî distîne. Zarokê hewa jî dikarin bi green cardê hingê werin Amerîka. Ez rastî dema hewa green carta Amerîka stand hîn û hêdî welê gavek dî nêzîktir hemwelatiya Amerîka dibin. Hegî hîn bixwazin piştî çend salekê hûn dikarî serî hemwelatiya Amerîka bidin û bibin hemwelatiya Amerîka. Hegî hîn rastî hîn Bifikirin ku bên Amerîka min di sê vîdeo dî çêkirine hîn karî we temaşe bikin rûpela me de. Hîn bizanîn kîjan rê şewere baştir e hîn bên Amerîka. Hîn bixwazin hîn karî ser herin we vîdeo temaşe bikin. Pirsên hewe hebin hîn karî binî binivîsî ez ê bersiva we bidim. An jî ez dikarim vîdeoyên dû nû ser we çêkim. Ez dixwazim rastî vî qenalê de piçkê rê û rêbarê bidim nîşan gelê me ku hegî bixwazin bên Amerîka rêyên çawa li hem dikarin bibînin. An jî cara hatin vêdê dikarin çawa li vêdê bisekinin. Ez ez Hingî wext çêbit ez ê vîdeo nû çekim û nîşan bidim ku çawa mû dikare Amerîka bijî. Davê devî niha tişta ez bêjim ev e, ji kerema xwe re ji bîr nekin, herin bibin abonê qenala me û dema vîdeoyê me nû çêbî de agahiya we jê çêbit û qenalê me bi derdora xwe ve jî parve bikin ku dengê me bigihên mirovên din jî belkî mirovên pêwîstiya wê lê heyîn dengê me biçiwa. Bimînin xweşiyê de xatirî hewe û dem baş.